Dem baş şopdarê me yên hêja. Vê xelekê de em ê ser Meclisa Desteyan bisekinin. Madeya 97 an. Meclisa Desteyan çi ye? Meclisên Desteyan û Komîteyên Rêveber sîstema me ya civakî xwe dispêre prensîbên konfederalîzma demokratîk. Li ser bingeha her desteyekê xwe li gorî meclisên ji bajarok heta bajaran û kanton û herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê xwe bi rêxistin dike da ku roleke girîng di xurtkirina sîstema demokratîk de bigerînin. Her desteyek li gorî mekanîzma meclisan dixebite. Ev meclis dozên girêdayî xebatên komîte yan desteyan ku dikeve warê wê de nîqaş dike û akademiyên girêdayî xwe bi rêxistin dike da ku kesên di çarçoveya wê de kar dikin bi kalîte bike. Ev meclis nûneriyên sazî û yekîtiyên têkildarî her deste û komîteyeke vedihewîne. Hevserokatiya xwe hildibijêrin û komîteya girêdayî meclisê li gorî pêwîstiyê xwe saz dike. Hevserokên van meclisan, endamên meclisa bajarok, bajar, kanton û Meclisa Gelan a Demokratîk in. Dema ku meclisên gel çi biryareke girêdayî deste yan jî komîteyê nîqaş bike, divê koordîne bi meclisên pêwendîdar re bê kirin. Hingê projebiryarek bi lihevhatina bi wan re tê pêşkêşkirin. Lê derbarê mijarên girêdayî çi deste yan komîteyeke hundir de meclisa wê biryariyê dide. Di jiyana civakî de yek ya din temam dike, lewra divê pêwendiyeke hevgirtî di navbera meclisên tevahî deste û komîteyê de hebe. Em gihaştin dawiya xeleka xwe. Ji bîr nekin me bişopînin, bimînin di nava xêr û xweşiyê de.